Meselek heye dibê kole dihêlin ku axa çêbibin. Şêxê min, keşeyê min, hostayê min, mîrê min. Ev gotinên koletî her tim di devê me de ne mixabin. Di destpêka ku ez hatim Almanya, ez ketim organîzasyonekê, saziyek ku alîkariya mirovan dikir. Îja berpirsyarê wê saziyê mirovek Alman bû, pastor bû, keşe bû. Min jê re digot Pastor Marcos. Ji min got, ji min re nebêj Pastor Marcos. Tenê ji min re bê Marcos. Min fedî kir. Dîsa piştî wê bîstikê Pastor Marcos dîsa ji min re got ez hêvî dikim tu nebêje. Û bi hevalekî min re ştexilî ku ez hêvî dikim tu bi zimanê wî pê bidin naskirin bera ji min re nebêje Pastor. Ev tiştanê gelekî fêde da min bi rastî. Gelek cara serekên dirust, rast, bi duristî, bi paqijî bi gelê xwe re têkildar dibin û a rast ji wan dibêjin. Lê ême mixabin pirsgirêka me nî herî mezin ku em bi koletî bi ê ser xwe re têkildar dibin û em îbadeta seroka dikin, îbadeta şêxa dikin. Ez nabêjim bera hirmeta me rojwar tune be. Bera hirmeta me rojwar hebe, bera me rojwan hez bike, lê bera me ro wan li ser serê xwe har neke. Ji ber ku girîng e ku ew zanibin ew ji bo gelan e, serok ji bo gelan e, şêx ji bo gelan e. Pastor ji bo gelan in. Wateya pastor di Încîla pîroz de yanî xadim xizmetê dike. Lê mixabin gelek ji me dixwazin bigihên wan asta ji bo xwe bikin axa li ser gelê xwe û dora xwe. Ji ber wê yekê gelekî haş xwe heb birayê hêja xwişka delal ne bi kole zanib ku ew berpirsyar, ew şêx, ew pastor ji bo te ne.